مشكورين وزارة ام سپاسیا وزارتا ناخۆی و ئاسایشا گشتی دکن ji ber lezgîniya wan a di desteserkirina wan kesên ku li Şamê kiryarên terorîstî û teqîn pêkanî. Divê her welatiyek li vî welatî bibe endamekî ewlehiyê ango weke endamekî asayişê be. Her tiştekî ku em li welat dibînin û xerîb be, çi otomobîl be, çi motorsîklet be yan tiştekî din be, divê em bi leza herî zêde hêzên ewlehiyê yan Wezareta Navxwe agahdar bikin. بەری هەر تشتی cihê mixabiniyê ku divê heyamê de ku welat ber bi aramiyê ve diçe kiryarên wiha çêdibin. Xwedê hêzê bide wan kêmasî nekir û ez hêvîdarim ku qada karê wan berfirahtir û lestir be û hemû parêzgehên Sûriyê li xwe bigire. Em di her tiştî de piştgiriya asayişa giştî dikin, ev wêrankarî û teqînên ku çêbûn em hemû li dijî wan in. Em li gel aştî û ewlehiyê û li gel her tiştê erênî ne ku li vî welatî diqewime. Em hemû li vî welatiyek destin ma em ji bilî aştî û ewlehiyê û başbûna welatê xwe çi dixwazin da ku em rahat bibin. Em bi ewlehiyê bihsin û wek ku em dixwazin tê de bijîn, tişta ku em li vî welatî dixwazin ev e. Em spasiya hemû aliyên ewlehiyê dikin ji bo girtina her kesê ku êrişî welatiyan dike yan jî karên aloziyê û bêserûberiyê dike. Em bi dil û can li gel wan in. Xwedê alîkarê hêzên ewlehiyê be, dema em wan li ser rê dibînin, em piştgiriya wan dikin. Eger em şaşiyekê bibînin, em diçin cem aliyê ewlehiyê a herî nêzik an jî heger hejmareke telefonê bi me re hebe, em telefonî wan dikin. أدعو كل مواطن شريف Ez bang li her welatiyekî birûmet dikim ku dua ji bo berpirsên vî welatî bike. Bar giran e û eger ez û tu û yên din di hilgirtina wê de alîkar nebin, welat dêrane be ser piyan.